Alî ya hemî stare bigî, me jî stare bigî û ev xewra ser kewna dinyayê çêbûwa. Ev xewra nahêlê înşellah te bela ew bêne serê de û bela dê min ser re dike û dinya hemî jî fermana xer rake. Ev xewra Pîrê Alî Tawisî Melek Tawisî Melekê em pê diebidin. Înşellah nahêlê heta nê em jî dinyayê xelas bin û ev xewra nahêlê rê û rismî jî nêv me ji diya winda bin. Û em jî tên dîm dua xwe ji vî xewrê dikin û Tawisî Melekê dikin. Ev milet bê ser rê û rismê xwe û Tawisî Melek hema bistirîne. Ev dua ava bêguna ser xewre ev xewre ser kewna dinyayê çêbûye. Dinya çaxê çêbûyî li ber vî xewrî xewre bêguna li ber wê hatiye çêkirin. Ji ber wê ev adet û teqalîd ev hezarê hezarê sale me nehêle hûn nahêlin winda bê û înşellah heta kur kurekî me jî hel dinyayê de ev rê û rism em nahêlin winda bê. Ketiye çê ev li destê xwe jî kir. Bêguna şiya mehê wan jî bêguna tadelê nabê. Ji wextê oxrekê çê Rebbil Alemîn dî mistirînê. Wextê Xwedê neke demek tiştik çêbû vî pê ve bê Rebbil Alemîn jê sitirînê. Alem jî dua xwe ji vî dezokî dike ev dezok jî sayta kerameta Tawisî Melek ew jî ez sitirînê ya Pîrê Elî. Ev jî dua lê ya. Yekî ev mêwî jî wextê yek jî serê mehê mehê xelkê zarokê xelkê biya mehê dikevin. Yekê ji van tavî jî ne dê bide. Pîrê Alî û Tawisî Melek tê rehmê ji ya mehê jî sitirînê. Bêgune her tiştekî ji wan jî ê tê Bêgune çîka wî heye. Hem ev mêvî ji bêgune ji berê îtxale min dixwe biya me hê nakevê. Zarê xelkê biya me hê nakevin. Ev jî bêgune sitarê wan e. Alem rizqê xwe jê dixwaze, rizqê wî tê. Tişta wan e sitirê. Û bêgune xewre jî xewre jî gelekî mezin e li ber kewna dinyayê çêbûye. Ew xwe wextê çêdibe gurixbar çêdikin. Ber wextê Tawisî Melek gotî. Kewna dinyayê çêkirî hema gura bar çêkir. Ev bêguna min cê wer çêdike. Bêguna gelek tişta çêdike. Ew bes sirriyata mala wan e. Ew çêdike mesela ji ku aqilê min ji gozê çêdikin. Bêguna ji bêguna ji kunciyê çêdikin ji gelek new'a tişta çêdikin. Ew xwe bêguna hevîrê van tiştan nêbidin û mesela ew li ser agirê Agirê dara lazim bê çêkirin. Ser xazê û wan çê nayê çêkirin. Ew xwef agirê dara çêdibê. Ew jî saet nêzînga heşt heta 12 11 şevê 12 şevê nût kamilê. Ta bêguna û çêdikin micê wir çêdikin. Wê çine xilmetê vê Saeteke dua nê destê wan de stirên heta tirşik bê û tavîjne ser. Ew jî bijê bajê rekirina xwe de hingê ê mesela ne sedî sedî dirist jî bê zatiya xwe nikare çê bêgune vî çêkê. Navê min Wezîr e, ez kurê Hesenê Hisênê û mala Osê me, ez pîrê Pîrê Alî me. Vê îda Pîrê Alî Li 16 dîmê çile dest pê dike. Li vê sal me çi wextê bi nêzîngî serê salê bû li îda çile em çêdikin. Ev çile jî ya elma. Mesela ne ya teqwîma salê wan em çêdikin ya teqwîma hikûmê çêdikin. Teqwîma hikûmê jî dikeve dîm ji her du sala lazim e bigirê. Ev îd ji her du sala digirê. Ew çê bi xwe çêlka jî çêdikin. Daska çêdikin. Gelek mesele eşîrî de jî mirî jî çêdikin. Ji xwe xwe pirs jî dikin mesela dibêjin çima ev mirî ew jî çêdikin. Ev mirîdê çi jî dikin heme mirîdê pîrîalî ne. Ew xwe heft roja dest pê dike. Di sê rojê rojî ne. Di roja cilşoyê jî Xelk xwe çûyê di roja rojgirin roja sê pes kuştine. Her du roja pes kuştinê wan jî ew jî roja xilmetê ye. Vê roja pes kuştin roja di xewrê xwe dibin mala min cêwir ma heme çend mesela çend bavgil vê dirê bin eşîrê vê dirê bin heme dibine wê malê. Ew xwe roja pes kuştinê roja xilmetê ye. Alem meselen hecê vê xêr û xilmetê ji xwe re bigê. Wê rojê alem alema di meselen xelkê dijî tê ji mal tên xêr û xilmeta xwe dikin. Ya roja em çina mala min cêwir hesir dor saet çara min çin. Em sevkê xwe dibin, em pariyê xwe dibin, em wîjê xwe dibin, em li bine wê de ye. Em tişta hinek jê li wê de datînin mala min cêwir datînin û em tiştê di vedigerine malê. Ew xwe saet çar wan xewrê nû tê. Vê roja xewre hat roja didir Vêca xelkê dijî meselen ê mirîd û meselen şêx bin, midrebî bin, heme tên vêca vê roja di du roja îd e. Sê roja jê bi xwe îd e. Sê roja alem tê îdê. Alem tê zaretî dibê vê xewrê, xewrê nû tê da tê, tê zaretî dibin. Siba, siba sebt e. Sebtê jî alemê bê îdê. Li yekşemê bê serê salê. Îda van îda şêşim taşta şêşim dibine mala min cêwir bey roj derka tu saeteke çin li wir dirê hemê taşta xwe li wir dirê dixwin û herikê perçê wê xewre bêgunê serê salê tê û mewîjê xwe tînin û têne malê. Li yekşemê roja talî roja xwe ev ya îda Vatsimê çêbike îda wî ye. Ew xwe li îdanê yek û du vice digerin. Ew roj xas bêguneya wan e. Ew wextê vice ew li malê yek û du digerin. Wekû du jî ev ev îd bêgune çêbûye sirra Tawisî Melek re çêbû. Tawisî Melek sirra xwe da Pîrê Elî got ev çîvî nê miletê min de çêkî. Ew xwe xwe jî çêxin çêdibin ew heft pariya ji heyw wê heywanê dertêxin. Her parîkî ji wan ya şex biguna sehabekî li esmana çê di dinya da hergirî wê dinya çêkirî herekê tawisî melek serda pîralê gotê tevî ji wan re tê galgalê ji vî miletê min re bêjî û herekê roja wî Herikê parî wî tê baş xwe jê re çêkî. Ew xwe niha heywan wextê li ser jê dibê, ser çê dikin. Vê rojê her heft melayîk, her melayîkî hesreta wî sirreta wî, sîmereta wî, sîmereta pîralî gotê vî nê miletê me de çêkî. Herikê hesreta wî jê re çêkir. Her heft melayîk jê ji vê îdê ne li bê payîn e. Ev îd ji her heft melayîka re tê çêkirin. Û ji Xwedê me re tê çêkirin, Xwedê dinya dayî û Tawisî Melek re tê çêkirin. Lê Tawisî Melek ev ser çêkir. Tawisî Melek ev ser danî nêvî miletî. Neş bêguna neş galgalê Tawisî Melek ba ma nizanî çend bêguna çend li esmanan e. Heft melayîk ma nizanî esmanan. Vêce wî ev dana û wî ev ev îd ji me re çêkir. Û ev îd xwe ya pîrê ya pîranî ye. Pîranî berî yê pê 6000 sal yanî wextê dinya çêbûyî da pîranî ye. Ji pîranî ev jî çêkir û ji miletê xwe re her sal dike galegal. Mesela yekî salekê jê bike wê bêje Tawisî Melek heye, Rebbê dinyayê hemû heye, ev her heft melayek jî hene. Û ev roj şazdeh çile dîm ev îda van her heft roj ji ber ji ber vê kirina heft roj heft rojên melayîkan e. Hingê kewna dinyayê jî her heft van heft heft roja de çêkirin. Xuliyaqeta dinyayê li heft roja de hate çêkirin. Ji ber vê kê jî ev ev heft roj hesab in li dinyayê de. Her heft rojê melayîkan e. Her melayîkekî her melayîkekî li esmên hesreta wî li vê îdê de heye. Ev îd ji wê re jî ji wî re jî tê çêkirin. Lê da jê bê pa nebe. Tawisî melek ev ser da pîralî pîralî da ma da ma pîranî of mirî de jî heme ev ê dimîrî çêdikin. Ev eşîrê ma serê dexmîn mezin weka Çêlkana, Zeynana, Daskana ev jî heme mirîdê pîralî ne. Heme ev mirî ev ê çêdikin jî heme Ji pîrê xwe re çêdikin. Lê pîrê Alî pîrê hemû ye. Bêguman ji xwedanê xwe re jî dibêjim çêdikin. Bes xwedanê wan e jî û mirîdê ew hemû mirîdê wî ne. Heçê mesela mala çêkir hezarê hezarê mala çêdike gelek Mirîdaniya zehfa heme mirîdê Pîrê Alî ne. Heme ji vê xwedanê re van her xwe roja çêdikin. Ew jî Pîrê Alî ew jî ev ser û kerem da wan jî got hûn ê zanibin her heft melayîk hene. Tawisî Melek sirra dinyayê hemû ye û Rebbê we heye. Da hûn ji bîra nekin. Ava vica bû hezarê hezarê sala sirra Tawisî Melek pîranê nehêla winda bibe. Û her heft melaîket esmên jî ew jî pîralî got ev her heft melaîk hene. Hûn ê dîm serê salê, dîm hûn ê her sal her sal li vî wextî de çêkin, da hûn mêr û meleka ji bîra nekin. Ev sirra Tawisî meleka û xêrhatina we jî dike hûn ser çavê min bên. Û sirra dinyayê li ber her hefta de çê her heft roja de çêbûye û her heft melaîkê li esmana li vê rojê de û li van her heft roja de kewna dinyayê jî çêkirin û rêwresma ev rêwresm hem dane me. Û dav hezarê sala navê Tawisî Melek neyê bîr kirin. Tev çiraya vêxînin, xewr û sima têbînin, Ji rengê nûra li esman sewka bineqişînin. Tev çiraya vêxînin, xewr û sima têbînin, Ji rengê nûra li esman sewka bineqişînin. Navê Ezdanê mezin sera tevayê bînin, ew dîlek û hêviyam. Navê Ezdanê mezin sera tevayê bînin, ew dîlek û hêviyam. Hat serê salê bi xêr ba dizmiya, hêvî û dîleka me pîrê aliya. Hat serê salê bi xêr ba dizmiya, hêvî û dîleka me pîrê aliya. Navê wî tev xêr û bêr û aştiya, rehmekê bike li dilê dilmayiya. Navê wî tev xêr û bêr û aştiya, li hev biborin dilê dilmayiya. Cejnek pak û kevnara bi hezarê salaya, sewk û sima tû şîlan nîşana Xwedaya.